Roja we li ser xêrê be hevalên hêja. Min heley ev weşana zîndî Facebookê de qet neceribandiye. Lê rêya min berve welatê min ket, min jî xwest ez ji vê derfetê sûdê werbigirim. Cî û warê xwe yî berê, şûnewarên zarokatiya xwe bi vê weşana zîndî nîşanê we bidim. Nizanim çiqaskî bikaribim bixebitînim. Hêvîdar im bikarim nîşanê we bidim. Belê. Ez hema vê derê de dest pê bikim. Ew çiyayê hanê dûr ve xuya dike. Ez bikaribim hinekî han nêzîk bînim. Ew Çiyayê Sîpanê ye. Milazgir e ew dera. Ciyek ez lê me jî Qereçana Erziromê ye. Navbera me Sîpanê de ewqas zêde erd tune ye. Dûrî va wa tê xuyakirinê serê Sîpanê mij û dûman e û berfa wê jî xuya dike. Ev gundê vê teniştê dixuyê navê vî gundî Qeregoz e. Dikarim bêjim hema piraniya vî gundî seranserê wê kesên ji eşîra Retkiyan e. Li vê derê gomek heye. Mînanî zozanekî jê re dibêjin gomê tirka. Wextekî tirk Qereçanê de hebûn dihatin wê derê zozana loma ew nava li ser maye. Hêdî hêdî beriva çemê Heftreng tê mê. Çemê Heftreng jî ji Xunusê derdikeve deşta Qereçanê dixemilîne berve Kopê û Milazgirê diçe bi Zirxanê de berjêrî Tixûbê Mûşê dibe. Li wê derê jî gundê Zêrnagê heye. Li wê derê kelak heye. Kelayê navê xwe daniye gund. Dibêjin kela Zêrnagê. Ez bikaribim baş nîşanî we bidim yê baş bo we. Erî ev dera Kela Zêrnagê ye. Wî alî diçe berva çiyayê Xamirpêtê diçe. Çiyayê Xamirpêtê jî wa dîsa ser berf heye belekê berfê dûrî va xuya dikin. Pişt çiyayê Xamirpêtê de Gimgima Mûşê heye an jî bi navê din Varto. Varto û Xinûsva tixûbê hev in. Meriv dikare bêje hema Qereçan jî dikeve tixûbê Vartoyê nêzîk e. Belê eva çemê heftreng e. Ev dera jî Qereçan e. Qereçan navçeyeke Erziromê ye, Serhedê ye. Ev xaniyê hanê jî li vê derê xaniyê ku ez lê hatime dinyayê lê zarokatiya min derbas bûye min lê pes çêrandiye berx çêrandine. Li vê derê tîma me birçîma me gelem nigê min re çûne tevî zaroka leyîstiye. Şa bûme, bextewar bûme, xemgîn bûme cihê zarokatiya min e. Ev mala hanê jî maleke cînarê me ye. Ser destê Çemê Heftreng çend sal e ev mala ji xwe re. ava kiriye. Ji xwe wek berê nîne gundî tek û fero ji gund derdikevin. Êdî meriv dikare bêje navbera gundê me û Qereçanê dibe yek. Navê gund Qirimqa ye. Ev gundê hanê quntara van bireka de navê gund Qirimqa ye. Ev der jî Qereçan e. Qereçanê wêdatir jî Xinûs e. Paşê ez bêjim Tekman tê. Piştî Tekmanê Koprûkoy, Qerqebazar, Hesenqele û paşê xwe digihînî navenda Erziromê. Ev dera jî Çiyagewrk e. Çiyagewrk, quntara Çiyagewrkê de çend gund henin. Ez bêjim Dedewêran heye, Gomayîbo heye, Gundûzi heye, yek jî li vê derê sê gir heye. Wek hûn dibînin li vê derê sê gir hene. Bav kalê me navê vî gundî danîne Sêgira. Sêgira wêdatir em dikevine Tixûbê Qereyaziyê. Qereyazî jî navçeyeke Erziromê ye. Di vê derê gundê Gopala heye. Ev girêk anha kamera nîşanî me dide pişt wî gundî de Gopala heye. Vê derê em dibêjin Gêdûka Salapûrê. Gopala gundê dengbêjê navdar gundê Reso ye, Resoyê Qilîwelo. Şahê dengbêja. Belê, anha ev ciyek ez nîşanî we didim jî ciya gewrik e. Wek gava dinê min we re got. Ev jî ciyê çandinê ne. Navê vê derê Rasta Şehîd e. Ve rastê de gelek mêrg û zevî hene. Gelek erdekî baş heye. Çandinê re jî gelekî baş e. Ez bêjim zimhêra gundiya ar û arvanê wana van dera hiltê. Bintara gundayê jî mêrkê din henin. Yên ez bêjim gihê lê biçinin çayîr henin. Ê devê çem da dar û devî hene. Çemê hevreng de jî mesiyên xweş hene. Kesên ku mesiya hez dikin ewana her demsalê de dikarin vî çemî mesiyên baş bigirin û bixwin. Wan sihet û quwet be. Ez hinekî dîsa berva Milazgirê herim. Wek gava dinê jî min got ev dera cihekî stratejîk de ye. Aliyekî Qereyazî, aliyekî Xinûs, aliyekî Gimgim, aliyekî Kop û aliyê dinê jî Milazgir e. Niha ev cihê ku qadraja min ser e, aliyê milê wê yê rastê Kopa Mûşê ye, aliyê milê çepê jî Çiyayê Sîpanê tê xuyanê û Milazgir e. Çiyayê Qertewînê ye û aliyê rastê jî Bilêcan e. Ev dera jî hêdî hêdî berva Bizirxanê diçe. Ez ê lezeke dinê şûn da hevraz herim cihekî daha bilind heye ew gira daha girekî stratejîk e. Em jê re dibêjine kelêçiyê. Wê derê ez ê hewl bidim aliyê sêvo, aliyê toraqa Aliyê rasta kira kirê keşîşa ê rasta gopala çiyayê reş wan dera jî bikaribim nîşanî we bidim. Belê heçî kesên ku welatê xwe dûr vêya binihêrin sebra xwe dikarin derxin. Ez jî dema xerîbiyê bim hevalekî min, dostekî min dîmenekî wa nîşanî min dide gelekî bêhna min pê derdikeve. Hêvîdar im min jî qasek be jî demek be jî min hûn anîne welatê we, axa bav û kalê we, axa pîroz, axa Kurdistana we. Belê. Ev axa axeke pîroz e. Ev axa axeke dewlemend e. Lê heyf axeke bêxwedî ye. Em qedrê vê axê, qedrê vî erdî nizanin. Birayên hêja, em qedrê erdê xwe nizanin. Em qedrê axa xwe nizanin. Em hev pîre pîreyî bûne her yek me çûye ketiye guhê bajarekî, guhê gundekî dereke. Her kes me mînanî merivekî nenas tenişta gundekî perê gundekî boy debara xwe em sekinîne. Hinek metropolê Stenbolê de yên Tirkiyeyê de heliyane, hinek bajarên din de heliyane, hinek welatên Ewropayê de, hinekî Îskandinavyayê de. Hetanî Çîn û Maçînê Kurd belav bûne, hetanî Sovyetê û çiyayên Qaf Kurd hev belav bûne. Erê, ev rêya hanê rêya ku zarokatiya min rojê ez şeş cara diçûme gund û dihatim. Peyatî erebê bide yalîkî me hest nedîtin. Haşa huzûra we me ker nedîtin. Lê vê rêyê de roj hebû ez şeş cara diçûme gund û dihatim. Ne bi deste vala, bi tevî bar gurzê gihê, derdanê kayê, çay, şekir, rûn. Dema berf dibarî ser kurşê min bendek tenekê rûn va dikir, min gund kaş dikir hetanî vê derê dihanî. Ew rojana baş tênê bîra min. Xwişk û birayê min ê hêja. Xwişk û birayê min ê delal. Ez ê anha xatirê xwe we bixwazim herim ser girê dinê, girê kelê çiyê. Hewl bidim cihên daha baş, cihên daha xweş raberî we bikim. Hûn jî qasek be jî Vê derê nas bikin, vê axê nas bikin. Ev dera axa bav kalê we ye. Hûn kîjan devera Kurdistanê dibin bibin, kîjan beşa Kurdistanê dibin bibin, cihê we di vê axê de heye ji ber ku her bihustek axa Kurdistanê Axa her kurdekî ye. Qibla me axa me ye. Perestgeha me axa me ye. Axê pîroztir, erd pîroztir, erdnîgariyê pîroztir tu tiştek tune ye. Belê. Hûn dibînin çemê hevreng mîna tîremerekî dora Qereçewanê aliya ye. Dora Qirimqayê aliya ye. Çend heb gund jî henin wê rastê de. Gundên ez bêjim wek Qerqerûtê, Koşkê, Lebûdaxê, Qolûmexsûdê, Qerekopriyê, Şawedînê, Dedewêranê heta Xinûsê gelek gund henin li vî erdêhanê rast de, evî erdêhanê pîroz de. Belê anha xatirê we hêvîdar im we xweş hatiye vîdeoyeke sûdewar bûye. Cara ewil e ez vê weşana zêndî bi kar tînim. Heke kêmasiyê min hebin ez lêborina xwe xwişk û birayê xwe dixwazim xatirê we.